Emek, demokrasi, barış ve özgürlükler mücadelesine. Azadî gelek kar û xebat dixwaze û di vî welatî de hemî welatî dikarin bi hev re wek birayan bijîn. Lê mixabin ev zihniyeta leşkerî û sitemkar a kevn ta roja îro şerê me dike. Kesên ku ev tewan kirine û navenda HDP'ê teqandine dixwestin berî hilbijartinên li Tirkiyê me bikin wek armanc. Lê ji aliyê me ve em ê li ser karê xwe berdewam bin û em nahêlin ku ev kar careke din dubare bibe. Her wiha em ê di parastina gelê me de berdewam bin. Armanca me ew e ku hilbijartin bi awayekî serkeftî tewaw bibin û em ê planên wan aliyên ku me dikin armanca tewanên xwe bin pêk bikin. Em tewanbariya tu aliyan nakin lê em ê hewl bidin ku wan nas bikin û ji vî welatî derxînin. Hevdem em ê li ser peydakirina azadî, aştî û demokrasiyê kar bikin û di 8 Hezêrana bê de partiya me HDP wê di hilbijartinan de bi ser keve. Haziran'da onlara inat kazanacağız.